Her di çarçoveya pêngava azadiya Rêber Abdullah Ocalan de, Tevgera Hîlala Zêrîn a Kantona Efrîn û Şehba bi dirûşma Hinera Şoreşgerî em ê tecrîdê tune bikin û azadiya Rêber Apo misoger bikin şahiyek li dar xist. Şahî li Hola Çiyayê Kurmênc a li navçeya Ehdas bi amadebûna bi dehan endamên sazî, yekîtiyên sivîl, koçberên Efrîn û şêniyên Şehba hate lidarxistin. Di şahiyê de Koma Hîlala Zêrîn, Hin stranên li ser Rêber Abdullah Ocalan gotin, Çaverê ye ku Tevgera Hîlala Zêrîn di çarçoveya pêngava azadiya Rêber Abdullah Ocalan de çalakiyên cudatir li dar bixe. Konsertê em dest pê bikin. Konserta me jî di bin hemle yê ku niha dest pê kiriye di cîhanê de. Hemle ku bi şiara ji bo seroketî azadî û ji bo pirsgirêka Kurdan çareserî. Ser wê esasî me xwest em jî wekî Tevgera Hîlala Zêrîn parê xwe jî di vê pêngavê de bibînin. Li ser wê esasî bi hunera xwe me xwest em hîro konsêrtekî li der bixin. Bi hazirtiye sih hevalên jin hîro li vi derê hazir bîn him muzîkvan û him stranbêj. Yanî bi hemû rengên xwe bi cilên cûr be cûr Efrînî, Cizîrî, herêmên Bakur yanî hemî Kurdistanê me xwest em hîro di çarçoveyê vê konsêrtê de derbixin holê. Ji bo azadiya Rêber Apo di cîhanê de dest bi pêngava navnetewî bûye. Em jî wek jinên Hîlala Zêrîn, jinên hunermend me xwest em cihê xwe di vê pêngavê de bigirin. Ji bona wê jî me xwest em vê konsêrtê pêşkêş pêşkêş bikin. Di vê vê konsêrtê de çar kom beşdar wê beşdar bûn. Ji xwe me 15 stran pêşkêş kirin. Ev stranna jî hemî li ser seroketiyê ne. Ez bi hêvî me ev konsêrt cihê xwe bigire û layiqî azadiya Rêber Apo be.